Bawer nakim we ji bîr kiribe. Min ji we re behsa Komîteya Amadekar ya Kongreya Niştimanî ya Sûrî kiribû ku li Şamê hate avakirin. Min çi gotibû? Kurd di nava wê komîteyê de tune ne. Berdevkê komîteyê hûn dîmenên wî dimînin Hesen Dixêm e. Di konferanseke rojnamevanî de ragihand ku wan tu vexwendin ji bo HSD'ê neşandine. Çima? Dibêje HSD hêzeke çekdar e, nabe bê nava kongreyeke niştimanî, li gor gotina wî, HSD nûnertiya Kurd, Ereb û pêkhateyên din ên Dêrezor, Reqa û Hesekê nake û dibêje ew rê nadin li ser bingeheke parvekirina pêkhateyan Kongreya Niştimanî ya Sûrî bê sazkirin. Kom komîteyek hatiye amadekirin, du jin di wê komîteyê de ne, pênc zilam in, Kurd di nava komîteyê de tune ne. Encûmena. Ala esas dînê ew keyanê ew muessesetê ew hizbê hada qewl wahid wadih. Ti kes li ser bingeha ola xwe yan statoya xwe yan saziya xwe yan partiya xwe nayê vexwendin. Parvekirinên pêkhateyî di ajendayên Kongreya Niştimanî de tune ne. Komîteya Amadekar wê pirrengiya Sûriyê li ber çav bigire. Derbarê YPG û HSD'ê em behsa kongreyeke niştimanî dikin. Em behsa şerekî çekdarî nakin. Ji ber wê em HSD'ê naynin nav kongreyê. Ev kongreyeke ji bo danûstandinan e. Ne nîşandana hêza çekdarî ye. HSD nûneratiya xelkê me yên Ereb, Tirkuman, Kurd, Misilman û Krîstiyan nake. Nûneratiya xelkê Reqqa, Dêra Zorê û Hesekê nake. Me dît li Iraq û Libnanê parvekirina li ser bingeha pêkhateyan çi bi xwe re anî. Ereb nûneratiya Kurdan dikin, Kurd jî nûneratiya Ereban dikin. El Erebê yumethil Kurdê wel Kurdê yumethil Erebê. Encûmena Kurdî ya NKS'ê li ser vê yekê daxuyaniyek da yanî li ser avakirina Komîteya Amadekirina Kongreyek Niştimanî NKS'ê dibêje nayê qebûlkirin bi rastî dibêje nebûna nûnerên Kurd di nava Komîteya Amadekar a Kongreyê de metirsiyê çêdike, xeterê çêdike, NKS'ê li dijî wê yekê ye. Dibêje metirsiyê li ser pêşeroja dan û standinên li gel pêkhateyan çêdike. NKS'ê daxwaz dike ku ev şaşîtiya ku hatiye kirin bê serrastkirin, bê çareserkirin û got, Pêwîst e nûnerên Kurdan di nava Komîteya Amadekar ya Kongreya Niştimanî ya Sûrî de hebin. Heşt sal in Efrîn hatiye dagîrkirin, di wan heşt salan de bi sedhezaran darên zeytûnan û meyweyan li herêma Efrînê ji aliyê grûpên çekdar û erebên hawîrde ve hatine birîn. Her wiha bi hezaran hektar dar ji daristanên herêmê hatine jinavbirin. Di vîdeoyekê de welatiyek ji nahiya Cindirêsê dîmenên çiyayê Qaziqlixê nîşan dide. Di dîmenan de diyar dibe ku ew çiya berî dagirkirinê bi daristanan dagirtîbûn, piştî dagirkirinê çiyayên ku hebûn rût bûne. Ra xelkê Efrîn 370 gund, çar gund zêde bîne. Em dixwazin van tiştî ji wan bi tê xuyan. Berekî dorê merxê bîn, giya dine qut kirin. Yek gund mane dorê wan nehatine qut kirin, em dixwazin wî lê xwe daniqê bikin. Û her gundek yanî heta niha yek dor mane têne qut kirin, têne ji Idlibê û ji xêrê Idlibê tên dora dibin. Em dixwazin her gundek van kesnê dora qut dikin tê re derbas bin van xelkî me nekin. Ricayê me ji we heye. Em rica dikin yek dor me mane bila netêr qutkirin, yek ço me mane bila netêre qutkirin. Û heta kanin xudanliqê li Efrîn û gundewarê Efrîn bikin. Yanê wekî ji wan ve tên xuyan va çana gişt tik berê dorê di reş bûn, dorê di merxê bûn dî hatine birîn. Û em reca dikin ji xortê me her îsanek dîn li ser motorê, li ser makînê wana bi sikrandin bidin, di vî carê hat ti cardin metê. Temam bi em dixwazin bi selamet yanê derbas be bo meselê me. Ba rojek me ji we heye em dixwazin va tiştî men'a kin. Xwestin gundî Kefir Sefrê, Tetera va gundê di xwestin xudanê diçê yanê. Ê pir ça rêgê xwe di Kefir Sefrê re. Em dixwazin Kefir Sefrê va tiştî men'a kin.